Navê min Jinda Asman. Ez bi karê sinema ve belgesellere müjül dibim. Böyle yani Armanca ve belgeseli aslında jinekî şoreşker û rojname wan anîne zimanê bi wî giredayê rewşa şengalê ji me dest girt. Ama Armanca me ku em heval nû jiyana heval nû jiyana jinekî ji bo jiyanekî azad çawa şer dike tekoşîn dide me xwaz em ye bînin ziman. Armanca me ev bû yani heval nû jiyan anîne ziman bû. De hemen deme zaten yani ev belge film aslında benlerine heval nû jiyan jî derket holê çawa. Yani dema me parve dikir işte me nikaş dikir her heval nû jiyan digot yani. De encamê de em di nav şêrekê de ne. Karekê didim meşanın dibe ku her tişt were serime yani. Mirin jî wisa. Digot eger tiştek were serimin gerek tu tiştekî bikî yani. Helbestek dibe, tiştek dibe ama gerek tu tiştekî bikî. û ev gotin ev her mejiyê min de bu. Her wisa diçû duhat. Lê min nizanî ez çawa bikim. Yani heya demekê jî ez pir ew bûm. Çawa dibêjim tekoşîn evî min de yani. Her wisa diketim ra dibûm. Her davî min got wisa nabe. Yani gerek ez xwe bihêlim yani. Kenge derkeve wisa bile derkeve. Ama her min digot nû jiyan, ji bo nû jiyan tiştek nû jiyan. Pişira min got nû jiyan yani yeni hayat yani jiyanekî nû. Dema o sabah aslında min wek tema min girt. Yani cî ku min dît yani. Ji vir de min dest pê kir. Ji ber jiyana heval nû jiyan jî jiyanekî nû bû yani. Ji bo jiyanekî nû, ji bo jiyanekî azad tekoşîn dide. û mesajekî me xwest jî aslında di navê heval nû jiyan de weşartibû. Wisa dema dilê min de wisa lêda min wisa dest pê kir, wisa girt û wisa jî bi Armanca ve belge filmê aslında derket holê yani. Bu anîne heval nû jiyan aslında jiyanekî nû anîne ziman bû. Me wisa hêvil da erê rastê me xwaz em pek bînin û jiyana heval nû jiyan bînin ziman yani. Wek wasiyetek jî mirov dikare dest bigire. Bes ne tene wasiyete yani hani eger tu jî nexwazî bikî bi hezkirin neke ev wasiyet jî ciyê xwe nagire ji ber ku hem wasiyet bû hem jî min pir xwast ez bikim yani. Bes min nexwast ez bi zorî yani xwe ev bikim çêbikim. Rastî min xwast ji dil vî karê bikim û wisa jî çêbû. Bêguman yani hani tu dema hevalekî ku hûn di aynı rêkê de ne ji bo aynı tiştî tekoşîn didin. Mirin hinekê digre, hinek ji dereng digre, hinek zû digirin. Ama de encamê de ev hevalê te bû te hez dikir û di aynı Armanca de te ev dikir dimeşiya. Wana anîne ziman jî aslında berpirsiyarê her şoreşkerekê ne tene ji bo heval nû jiyan dibêjim yani. Çiqas ji destime were gerek mirov hemû şeyî de bîne ziman. Yani keliyek bêjî mirov gerek bîne ziman yani. Ser vê esasî ez nezbûm. Aslında hani piştî 2017 piştî heval nû jiyan şî diket. Demek derbas bû. Min got ya ev gotin ji her dimejiyê min de bû. Ûsos hani lehûribûnek min çêbû aslında. Yani ev dibêjin ya wek zayînekekê ye yani heya ev zayîn çêdibe tu eşa dikişînî yani diçîte. Yemin jî wisa bû 2017 aslında çek min ev kir yani dest girt. Çawa min dest girt işte ev gotin derket ji devê min wisa bixwe. Dilê min de wisa derbas bû ku işte ez wek jiyanekî nû heval nû jiyan dest bikirim. Ve de me bi helbestekî min dest pê kir aslında. Dest pêkê bi navê nû jiyan min helbestek dest pê kir min nivîsand û ev helbest bu navarokê ye belge filmê aslında. Bu bingeha senaryoya belge filmê nû jiyan. 2018 min ev kir, dest girt min nivîsand. Çima senaryo çawa yani min xwast aslında bi huner û yê karê ragihandinê jî bînim gel hevde û belgeselekî hevpar derxinim. Ev jî wisa yani hani min nexwest tene bi röportaja bi tene gotinên yê heyî ev bikim. Ji bo jî min xwest huner de jî bûhinim yani wisa nav hev de ev bikim. Yani hem heval nû jiyan xwe bîne ziman. Hem em heval nû jiyan bînin ziman bi röportaja xwe hem arşivên ku hinin em wana bikarbînin ev jî bi zimaneke min bikarbînin.
ev hemû aslında ketnav hevde yani. Usa tarzeki usa bise beşan aslında me destkirt yani hem arşiv hem anina zamanek û me xwazem hevalnûjan bînin ziman hem jî hevalnûjan bixwe. Bêguman dema min nivîsan jî tiştên ku min hevalnûjiyan re parve kir, hîs kir, dît min wana anî gel hevdû min nivîsand. Yani senaryo wisa derket holê. û pişra zaten 2019 jî ji bo kişandina filmê em derbasê vebûn, şengalê bûn. Ve deme şengal ev bû yani hani rast azat bû lê hîn bandoraya şer hebû ser. Hîn jî şer berdewam dikir ji ber ku êrişên yê devleta Tirk hebûn, yê peşmergeyên yê PDK hebûn, di heman deme yê Iraqê artêşê Iraqê hebû, devlet yani çi bibe jî şer desta xwe jî devlet jî desta xwe jî şer dernaxînin aslında. Bi şer her desta xwe de digirin ser ve esasî aslında xwe jiyan dikin yani. Yê ku işte şengalê jî êriş dikin aslında ser ve esasî bû. Di nav ortamekî şer de aslında me karî pek anî. Dema me em dest bi çekimê jî kir aslında zorlanmayên wê jî hebûn yani. 2019 me dest pê kir 2021 xilas bû. Me xwast em hani 21 de jî ev bikim bes çene bû. Pişra me xwast işte îsal salvegera hevalnûjiyan de em li şengalê nîşandanê dest pê bikin. İşte min baz kir zûrûfên şer hindek zûrûfên cuda nehîşt ku em wiya pêk bînin. Bêguman armancekî tu dema dest dikirî karekî dimeşîne asteng derdikevin. Yê giring e ku tu van astenga derbas bikî yani nehelî ku tu bikevî. Usa ne bu? O zaman bir şevazeki cuda biki ama her biki bir inat biki yani. Ji bo tu bigî armanca xwe. Adare ne bu? Salveger hevalnûjiyan ne bu? İşte Gulanê de me dest pê kir. 28 Gulanê de me li şengalê dest pê kir. Ciyê ku hevalnûjiyan birîndar bû li Xanesore me ev kir. Pişra şengal bajarê bixwe me ev kir, nîşandan çêkir. Niha jî em dixwazin li rojeva jî işte ciyê ku hevalnûjiyan şehît bû. Li Hesekê, bajara Hesekê, xeste Hesekê de şehît ketibû 22 piştî roja. Me jî xwast wek watiyekî ji ciyê xwe bikire me xwast li Hesekê em nîşandana wê dest pê kir rojeva çekin. Yani me xwast nûjiyan tevahî, jiyana hevalnûjiyan me em dest vegirin. Dil dixwast ku li Rihayê jî çekim em bikin, kişandina xwe bikin ama çene bû. İşte rastiyên devletê ku işte sünor ava kirin. Ev derket pêşiya me em nikarin rehet biçin werin. Ev jî pirsgirêkekê ye yani pirsgirêkekê şer e yani. Em di nav vî karê de tu dibînî ku aslında welatekî azad çiqas pêwîstî însanê heye yani. Tu ser axa xwe nikarî biçî bajara xwe yani. Ev tiştekî pir giring bû. Ev belgesel de heman deme têkoşînewiyê jî yani. Lê me li şengalê yê ku me xwast em Rihayê bikişin me li şengalê kişan tevahî hevalnûjiyan bêguman hani tiştekî mayî hene yani. Jiyanekî 30 salî ye yani. Mirov hemûya nikare bîne ziman belkî careke ve. Belkî jî tu bikare bibîne. Artık ev destgirtina mirov dimîne, mezandina mirov dimîne. Ama mirov her kuçedike tiştekî kem dibîne. Em jî wisa bûn yani me jiyana hevalnûjiyan destgirt ama her ku em tiştên ku kem dimînin jî me dît yani. Demere belki ev jî tamam bibe bir şevazekî cuda. Bêguman evi tamam bibe yani. Ji bo kişandin jî me xwast işte şengal rojava Kobanî, Serîkanî û Derik bû. Heman deme me maxmur jî çend saniyê xwe me kişand. Bele yani wisa şengal zaten hevalnûjiyan heya nefese xwe yê dawî jî di nav şer de bû, di nav gel de bû, gelêzî de bû û vir bû. Me vir ev kir, me şopa hevalnûjiyan şopand. Yani bi vikarê xwe me wisa em wisa nezbûn. Rojava jî belkî hani hevalnûjiyan rojava jî mabû demek ki wisa hani çûbû ciya.
böyle nevek şengal hani nevek şengale kar neme şant zede ama dit yani deheman deme şopa rojava işte bu. O pevstiyen sahneci van dera hevu. Ji bo me işte hem Kobani, Serikani yani coğrafya ku ji bo belge filme uygunun hazır mevan dera ev kırk kişant. Yani aslında evan hocanın şimdi kutne yani hestek usa gelmin hebu. İşte o an bu yara, işte eva careketin çuyuna şengale aslında çuyuna cemevan hocan bu. Begumajmin kat kutne bu. Ama dise aynı diyede mevriye evdu yedavi mediti bu de. Çuyuna var pırcı da bu. Yani jibomun careketin hem meskirin evan hocan bu yani heval bu. Kijan heval bejusa yani ligorimin. Ez hevan nujian bun hevan nujian destigrin hevan nujian jusa yani hani min histikir ko hevan nujian gelmine her min dibine şopine yani hevan nujian vuru hattı ve şartın yani mezerevi jövür bu ama em me karahoji virkir yani hatta lişitli keji me çekime xokir neze şehitlik kejime çekim kir. O ciğen hevalın ucan derbas bu hem disa gave xavan der avet. Yani gave meket nav hevde aslında. Her min derdir xo mezedikir biranın dahatın biramın. Mesela gotun hevalın ucan dahat, kenave dahat, dema acizdi bu dahatın, dema meccarne meşerdikir ev dahatın. Yani hevaltiyek olsa 24 saat çavajandı ev hem aslında berçavemin derbastı bu min histikir. و از دزانم yani ev hiskirin mine ev bike ser bixiste yani. Jiber aslında behevuldan ev anlayacağın şey yani. Osa ev serketine ki çebu yani ve kişandan ezdi bejim. Ama hiskirine ki çavay hem hezdi de tupır değişi. Yani emni karın beşin tene tu dışat bevde bir ne olsayı. Beguman hani dema tu evale koyun dedi ki eşe yani. Ama tu dizane ku hani tiştik ev duhaze pek vere tu peyviji diçi yani. Eşev hebu mesela cana biranin dahatın biram eş dikşant yani. Ama ez kevxaş dibim jiber min hevan nujian naskir. Jiber min hevan nujian ra jiyan ekipar vekir. Ki aynı keliyede me hevra aynı havaya me kişant hündüre koy. Jibovici yani naskrenemi hevan nujian jo saba. Mungot jiber ku hevan nujian pırtıştamın. Ez yani hevan nujian pırtışayım bu. Bir belgesel ejasıyım bu. O demame karcı dikirim esiyim bu. Hevaltiyevi. Tabii ki jiyan eki olsa her tiş rastname şey yani. Her tiş olsa bu çavejin olsa hayali naçe. Bu hayal xud tekoşundaki jiyan edeci jiyan ekim hep pardeci hem aciz bun çedibin hem kevxaşi çedibin. İşte ev aslında tekoşuna jiyan bu haya yani devingenlik dibejin ya her xo dilapitine yani o saye. Me eş behevrek şant em behevre aciz bun em behevre keniyan dınav şengelede gelemeye ezidire em behevre bun. Eftişem tabii ki çi avadike maneviyeteki pırkurt avadike yani. Jiber rastici derdike ve hole. O min xas behevan ujiyan aslında rastiye şengaleci benim zaman. O bevi heste min xas hevan ujiyan o ye şengal cardım beginim evde yani yek bıkım. Yek bu zaten ama ev yek bu yine min xas ez des bigirim yani. Her derhenerek aslında bir ideoloji ki dimeşe yani kardike des digre. Bir feraseteki nezdi be. Ez dixwazim ya benim zaman bejim. Yani çava roşlata navin her dinav şerdeyim. Naha mesela yekusa jidervetin dikşinin jider ve mezedikin. Ama tu buxal jiyandiki rastiçi tu baştırdı beni yani. Tu jibi feraseteki ye rastiye nezdi be. Belki yine bu kazın hani ve rastiye brastiyere des bigrim benim zaman ama mingot ya yeku roşlata navin yeku mesela geleki baş nas ne ki
nikare rastiye bibîne ziman. Bi zimana devletekî tu gelekî dest bigirî, tu nikare bînî ziman. Ev gel bila azat ve, bila velatê ve hebe, bila devlet ve jî. Ama yan jî gelekî ne devlet be jî. Bes tu bi zimanê devletekî, bi nêrîna devletekî nez bebe tu nikare rastiye derxînî holê. Ji ber devlet tu car gel naparêze vê milî de. Tu car rastiye gel dest naxe. Devlet li ser gel xwe dide jiyan kirin. Ji bo vî jî gelekî çawa dixwaze wisa ava dike. Film jî wisanin. Ev jî bandor dike ji ber film civakeke ava dike. Yani rastiye hebûnekî yê rastiye civakê ye aslında. Yani viya tîne ziman bi mezandinekî devletekî bi mezandinekî wisa tu nikare rastiye dest bigirî. Ji bo wî gerek tu ji xwe ji wan mezandina qut bikî. Ji nêzîkbûnekî devletekî qut bikî yani. Bi rastiye nez bibî. Tiştê pêwîst çi ye bi wî na. Rastî çi ye bi wî dest pê bikî. Ev pirsgirêk henin. Yani ji bo tevayî nikarim bêjim bêguman hani wisa sinemagerin yê belgeseller derhenere belgeselan henin ku tiştên wisa rast bînin ziman lê tiştekî hewce dike ev e yani em gel bi xwe bibînin ne bi devlet bibînin yani. Mesela Kurt ne gelek Kurt em ne devletin. Em dixwazin xweseriyekî ava bikin yani. Welatekî xweser ava bikin. Yani bi mezandinekî devletekî em xwe re nez nabin. Ev mezandin mesela çi ye, çi ne rast çawa ye mirov gerek bikeve nav da. Ji derve tu guhdar dikî. Ama dokunmak dibêjin yani destê xwe dayîne hev tiştekî cuda ye. Enerjiyekî cuda ye. Ev di gerdûnê de wisa ye yani. Tu his dikî rast e. Tu dikarî his bike jî yani. Ev hes jî heye. Mezî jî heye insan di fikre yani. Ama gihandina hev tiştek cuda ye yani. Bi hest û me jî dema digê ji hevdû û tu dest didî wê deme zaten ava bûn çi dibe yani. û ev pêwîst e ji me re. Yani ji tene bi gotinna, yani ji tene hindek mezandina siyaset me derhan na. Tu yê hemûya guhdar bikî. Ama rastî çi ye gerek tu bimeşî yani. Tu viya bibînî. Ev cudabûnek wisa heye. Ji bo vî jî ez dibêjim hani em jî wisa mesela em jî eger biçim welatekî din gelekî dest bikirin gerek em gel nas bikin. Dîrokê wê lêkolîn bikin yani. Rastî çawa ye. Zimanekî devletekî na yani. Çawa hatiye destgirtin na. Mesela hindek belgesel filmlerin rastîni tenkişandin. Bi rastî yere derdike dest digirin o sava dikin ama de hemen deme mesela bi kurgu jî ten çekirin. Kurgu jî bibe dibe tu bi rastî yere viya ev bikî yani besleme bikî yani. Ev jî rastiyeke yani tîjî bikî. Yan jî dernakê ve holê. Ev jî pirsgirêkê ye hunere ye. Nihayet ji ber huner bi destê devletan cuda te destgirtin yani. Huner ayda gele. Ama devlet min got ya gelekî çawa dixwaze wisa ava bike û huner jî ji bo wî bikartîne yani. û em jî gerek li dijî wî têkoşîn bikin yani. û ev berpirsiyarê her hunermendekê her gelekê ji ber huner ne tene ayda hunermenda ye. Huner ayda me hemûya ye mirovatiye ye yani. Em dibêjin ya gerdûn bixwe hunere çima ji ber ava dike diafirîne yani. Huner jî tiştek wisa ye. Ji bo vî jî rastiye huner destgirtin aslında civakekê jî ava dike bixwe re yani. Em dikarin wisa dest bigirin. Cudabûnek wisa heye yani. Tu çawa hani ji bo jiyaneke azad têkoşîn dikî bi hunera xwe jî gerek ji bo hani hunerekî rast ye heqîqetê. Çawa regandin dike ve pey heqîqetê. Huner jî dike ve pey heqîqetê yani ji hev de qut nînin. Ji bo vî ez dikarim bêjim ku ez di nav karê xwe de jî hem yê regandine hem heqîqetê rastiyê regandine hem yê hunerê min xwest bigînim ziman yani di vê karê xwe de jî. Dikarim wisa bêjim yani cudabûnek wisa heye. Vêkekî em bingeh te em sê kes bûn. Ez û heval zinarîn zinar û heval Feridezade. Feridezade wek lîstik man cih girt di heman demede.
ji bo rexist yani karê ku em rexistin bikin de jî alîkar bû. Heval zinarîn jî hem alîkarî derhener bû hem ev bû. Yani pêwîstiyên yê beş şan hebûn me wana pêk anî hindek ama ev kar aslında bi her tiştê xwe bi sê hevalên jî hat çêkirin yani. İşte em her sê heval me vî karî meşand me her tiştê yani me negot işte ez derhenerim karê din ez mijin hebim yan jî ez işte prodüksiyonum ez karşî tekiliye min bi karê din re nebe. Hevpar, kareke hevpar derket. Heval ferde mesela distikvan bu da hemen demede ama avakırına sahne disa tişten pevis remüjül bu yani. Lehur bu nekusa aslında bu sejnan aslında ve hobi gene Armanca xo jibovi her tişkir. Me rexistine xolsa avakır bu. Ev bu xoza jî aslında. Yani em ve karem ve karin cuda yani yekidin ya mesela me ev nekir yani hani derfetem pir levaz demek karkır. Destemede olsa te imkanen olsa teknike ne bun yani. Zurufen olsa em pir hatta mejiyan nekir. Min got yani astenk bunaya devlet anjı bu mesela arteş buna Irak astengi çekir yani. De hemen demeye pedekej olsa hündür de yani ev hebun ama vak teknikci me derfeteki pir kim demek arkır. Hinek tişteme ne bun? Me avakır, me ve deme, me got ama dikançava bakın em fikrim me çekir. Mesela rona yemek kim bu? Me bu ampula, me projektenin küçük. Çehebe desteme me buvan evkir yani. Me avakır. Em bejin işte renklinin me bu boyak yancı tiştedim me çekir yani şevazeki me xore derfet avakır aslında. Yancı derfetek olsa yani derfetek olsa hazır hem ne bende öyle yani. Derfetek olsa her tiş heye amadeye hadi hem rahat rahat bir kevin çekin. Em olsa nezne bun. Nezik bu ne ki olsa şaşalı göreyim zaten. Ama me Afrant yani belgesel hiç ku emji ba Afrin'in mesela bejin jubo denkji prskerekeme derketin jubo dinci mesela ye kameracı hindekci ya da kamerama mesela xarabo emni karbon çava rast bükün yani mevant işte jevkir o demen demede jubo me her siya jevkar ya yeken bu yeke bu yani kareki yeken bu tecrübeyi kusa pır kurt gelme ne bun böyle hani bu karencuda mesela bu şanara müjül babam sinemada mence girdi bu hindek işte ragandı nere müjül babam demen deme hevalemin ye ekibeci usa bunu işte bir kare ragandı nere kare dinre müjül babam hani binge heko hebu ama vek ev kare yeken bu o şaşitime pır derketin öyle yani emni karın her şu saras tıras meşiya me pır hoşik çekir emni karın usa bejin şaşittiğime çaba ama ev şaşiti hiç ku em rastiyeji bibinin. Me xırakır me cardın çekir. Usa bu. Ama ev me aciz nekir. Hinek cihan da ere astengi derxistin em pe eşyanji ama min got jiyan eşu kevxaşın av hevde yani em ne karın tene bir kevxaşı jiyan bakın yanji bir eş jiyan bakın. Ev kareme usa bazısında işte carna em eşyan, carna em keniyan, carna em provastiyan, carna em naxwaş ketin. Mesela ama me disajı digot emi çekin, emi davi bikin yani. Ve kare em hevel bidin ve yani se heval emi ve kare encam bikin. Em se heval bun dela ez duxazım yeci bikim bejim. Em se jim bun le dınavve kebede keda herkese heye. Bu taybet gele şengale, keda vampire, gele Kürdistan'e mesela gerçekten kedevan heye, ye temaşavan heye. Jiber zaten tu jibo bigihini çetki. Temaşavan jibdema pardı ki zaten kedeki derdi ki böyle yani evket bu kededin tecidi be avadı be bilinti be. O jibo jazdı bejim bingehtem sekesin ama geleme hemu dına ve kebedehenin yani kedevan hemmice heye. Yani hani despek edecimin çek kosazan binim zaman Revusa'ya yani rastik derket öyle. Hemen deme mesela dın yeku dına ve karede cih girt upşra şehit ketin jehenin.
Mesela valmazdek kişandınımı rojava de ve adikariya kamera evkir yani kamera ev kişant mesela heval mazdek jibi birtinin kedavi heye heval ezdin evjiye ki şengali bu şengale bu erişa tırka şehitket kedavi hevu yani hani dematu kedeki dedi çava hinek işte hoji dedi yani. Jibovici hani kedeki pır kuru aslında azdı karım olsa bejim. Jibovici ev belgesel yeme hemiyaya yani bu taybet jibo hevalen şehit yani murov zedetir ber bir ziyarette yeti aslında zededi be. Mesela kedevan jibu. Jibovici megot gerek em çibibeji gerek encam be. Jiber her kötü çediki deman şehit çedi ben zededi ben ber bir ziyarette yeti zedetirdi be. Jiber evjilli pey hakikat bun yani. Heval mazdekci filme Suriye'de cehgirti bu. Filme Hazreti Amade Kariye Kobanici cehgirti bu. Heval ki sinemegar bu. Heval izdim mesela Şervani ki azadiye ye şengale bu endame ye beşe bu. Evji mesela yani ki tekoşin meşandın yani. Ne hesam bu? Lupe heval nişan çum. Raste bu yani. Yani reya evan müjiyan da meşiyan. Hem müje öldüdün usan ezbibin bimeşin. Le ere vekveji got ev rastiye geleke aslında. Dema men evan müjiyan deskirt işte. Me xwasem rastiye şengaleci des bigrin. Bir rastiye şengalele hevan müjiyan des bigrin. O rastiye ki ye geleki derkeve hole. Yejineki şoreşker rojnemevan u gel. Mexwasem wana bigênin hevdû ji ber hevan nujiyan jinek bi jinên ezîdî jî kare ragihandina bide meşandin ava bike perwerde bike û saziyekê ava bike di encamê de kir jî. Niha mesela li şengale saziyên yê ragandina jin heye. Ava bû niha ser şopa heval nujiyan dimeşin. Bi keda heval nujiyan re kedewan jî dikeve ser hev hin zedetirdi be. Rastiye xwe ev bu xwe editînin ziman ku ev armanca heval nujiyan bû. Yani gel ezidî rastiye xwe bi xwe bînin ziman yani. Ev bû. Ji bo wî em dikarin bêjin heval nujiyan ew ê tucar li ser axa Kurdistanê li ser axa Şengalê tucar xilas nabe. Narabe ji ber şopa heval nujiyan li her derê heye. Taybet li Şengalê hûn biçin ku dere şopa heval nujiyan hûn ê bibînin. Yê ku heval nujiyan nas kirî nas nekirî. Herkes ev bahs heval nujiyan bikin yani. Nas dikin. Guhdarca bikin nas dikin heval nujiyan. Ji ber heval nujiyan xwe da nasin aslında. Ne tiştek olsa jorde nehat ne sekini yani. Bi keda xwe bi sekna xwe bi kesantiye xwe ava kir yani ev nezik bunu ev rastiye. Heval nujiyan hevalek husa işte. Li ser te hani diket dilete. Çava hani jiyanek olsa xweş bi te re derbas dikir yani henek dikir dikeniya jiyan erosa bi coş nezdi bu. Bêguman hani min got ya bi eş jî bi aciz bûn jî derdiketin hani hebûn ama piranî çawa bêjim wek nezikbûn wek feraset aslında nezikbûna wî yê jiyanê ew bû coş bû yani. Em dikarin wisa dest bikirin heval nujiyan. û ev coşa wî aslında bi gel ezidiyê re jî teyîsî yani. Wan re jî ev bû teyîsandinek olsa ava kir heval nujiyan çê bû. Hûn biçin bêjin heval nujiyan çawa ew bêjin heval nujiyan pir xweşik bû. İşte bi kena xwe bi xweşikbûna xwe heval nujiyan ew ê bînin ziman yani. Yani min pir dixwast ku ez jî li Şengalê dema nîşandanê de amade bibim. Lê rastiyên sînor, rastiyên devlet yê ku şer dide meşandin carekî din derketim pêşiya ne bu yani zuruf neş ku em derbas bibin. Lê me dîsa jî da çekirin me da nîşandan. Hazirtiye wî gel bi xwe dîsa meşand. Çawa dema me vî karî vir me çê dikir gel çawa me xwedî lê derdiket. Ji bo nîşandanê wî jî aslında gel xwedî lê derket. Amadekariye yê nîşandanê gel bi xwe çekir yani.
salon amade kirin, işte afiş dalı kandım ona hemoya evuka kirin. Tişti ku hani jimin re hat gotun yansıma bu teyisi işte pır bu baldar nez bu ne. Xwedî li heval nujiyan carekî din derketine û bandor jî bûne. Li Şengalê pir bi baldar mezekirine yani wisa peşwaziyê ki aslında pir wisa hem hestiyar jî hebû ji ber heval nujiyan hani gel û heval nujiyan carekî din hatibûn cem hevde aslında. Belge film jî li Şengalê bi nişandinekî taybet aslında bu cî xwe girtibû ez bawerim ji ber ez bi xwe jî nevir amade bûm ji bo wî hani bi gotin ez dibêjim yek ku wisa ji min hatiye gotin pir baş derbas bûye ciyê xwe jî girtiye ez bawerim. Niha em dixwazin li rojeva jî işte nişandanên taybet çêbikin. Em dixwazin li Hesekê cî ku heval nujiyan li şêyê diket li Hesekê xeste Hesekê li şêyê diket em dixwazin li Hesekê jî nişandanekî çêbikin. Piştî ku işte li Şengalê nişandan hat çêkirin em dixwazin li rojeva jî nişandanekî çêbikin. Nişandanekî taybet işte li Hesekê navenda çanda hunerê yê serdem piştînî vîro saat 5 hevde mehî yê Haziranê em ê çêbikin. Em herkesi davet